Suleyman Rabbil Alemin hewa bû musexxer û ser çemiyayî lê kir bî cihê vêya ba emir dikirê ku ew bir bayê da betin û ti wextekê gelekê kêm da. Wextê hat ba xarê jî gelek padeyî û hêdî hêdî daêtin rûxaen heythu esab. Hêdî daêt her cihê vêya ba da lê dadetin û ête xarê. Rojekê Suleyman divêtin gel cemaeta xwe biçîte erdê hindê ji Filistînê. Taban Suleyman li Filistînê tirîn ji te xwar. Filistînê dê rê kevîtin bo kî ve bo hindê. Ew rayê xal bin pêt wana bilind bû bi emrê wî ku heway bilind kir û ew cemaet û haşiya wî jî ya diyel wê çin heta keftîne di nabeyna erd û esmanî de yê çin. Û li navbeynekî felahek û cotyarekî erdê xwe sexbêr diket û dirust diketin, dît lê bû sîber sehkirê Suleyman bi haşî û cemaeta xwe ve navbeyna erd û esmana de. Îna ev gotina henê gotî, gotî Subhanallah leqed utiye alu Dawude mulken azîma. Subhanallah yani Rabbul Alemin mulkekê mezinê da bine mala Dawud aleyhisselam. Wextê ku Subhanallah hatiye gotin, ekser Subhanallah elhamdulillah kelîmet gelekî mezin bilind bû. Bilind bû bû rexê Rabbil Alemin çünkü Xwedêya gotî İleyhi yes'adul kelimu tayyib vel amelu salihu yerfa'uh. Axaftinê paqij û ciwan bilind bine rexê Xwedê Teala. Ber Suleyman aleyhisselam ra borî. Lewma emrê hewa kir ku li wê bête xarê û hatin gote wî cotiyarî te çi got? Gotî min got Subhanallah leqed utiye alu Dawude mulken azîma. Got min gotî Subhanallah Rabbil Alemin yê dîr û paqij bîtin şemî kêmasiya. Bina mala Dawudî mulkekê mezinî bû hatiye dan. Bêjtin Suleyman aleyhisselam gote min wallahî gotina te Subhanallah bi xêrtir e ewê ewa hatiye dan bû milkê Dawud bû al û Dawud hemiyê. Ewa bû al û Dawud û bû binemala Dawud hatiye dan ew milk û desthelat ew hemî Subhanallah ji wê xirê çêtir e. Heve ya Sahiha Muslim de hatî Pêxemberê Xwedê gotî aleyhi salatu selam le en equle subhanallah والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. Yani بيشن اگر هات از بيشم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. وان گوتنه تنه بيشم بو من خوشتره اشوی تشتی همی اوی روز سرت هلیت. اگر او تشتی روز سرت هلیتن همی من بیتن و از وان گوتنه تنه بيشم اوه بو من بخیرتره و باشتره. هر وصا داود عليه السلام قلت رب العالمين يا ربي از چه اشکرات کم رب العالمين قلت تو زانی یه نعمت دیال تکری ازم قلت بله اذن قلت تشکر من کر جعفر الصادق جاره که حسب کی برزد بیتن لید گارید گوتی از خدا کم اگر از حسب خوب بینم از ده شکر خدا واسا کم کو کسی واسا شکر خدا نکر بیتن. اینا وقت دیتی گوتی الحمد لله رب العالمین. گوتی ای کاش شکر تا گوتی گوتی خلاص من گوت الحمد لله رب العالمین. گوتنا که گلک مزنا لو ما اف گوتن تنت گرنگ انسان گلای دوباره بکه.